دەستپێکێدا بڕاستی پر جارە دەولەت بن یانجیکێ ڕێخستن بن کارن هەنێک دەڕەوە شێوەی خۆدا کاری خۆدا دوا کریاری چەوتدا کارن دەڕەوە دنیای بکن لێ ئەما نسبەتی vê beyana گونەها li ên Îsayê hatiye imzakirin û têda birengekî fermî dibêjin qet me ev kiryar ji revandina zaroka û pêlkirina mafê zarokê nekiriye. Tamam divê derê de wextê got em zêdeyî 40 salê derbas bûyî li ber çav em bêjin ew demane em ji bîr bikin ji ber ji dema got pekekî hatiye avakirin û qendîl heta weke îro di va kiryara de berdewam e ji destpêkê de her çarparçê Kurdistanê de zarok bi şêweyekî pir qirêj ji malbatê wa revandin û birine û dana kuştin. Lê baş e em ê werbêjin niha dema îro got ev beyana ên Îsayê têde dibêjin di bêberiya salekê me imza kiriye. Baş e divê heftiya çûyî de çend zarokê Kurd, çend dayîkê Kurd, çend matbatê Kurd li dû zarokê xwe derketin û him bi deng him diriya televizyona re him diriya saziyê got karî bûn xwe bigê navana ava kesa dawa zarokê xwe kirina bi nav û nîşan û li çi li Efrînê bê, çi li Qamişlo bê, li Amûdê bê, li Dêrkê bê û li hemî devera bê. Ya dîtir ki yaş hemûkî giringtir dema ku mirov xwe bi xwe li derewê biqelibêne bi rastî tiştekî pir seyr e. Yani berî got ev beyan ev nameya ên Îsayê derkeve bi rojekê mezlûm ebdê bi xwe dibêje dibê em ê vê mesela revandina zaroka li ber çav dênin. Yani tête diyarkirin got ev zarok li cem wan e û hatine revandin. Baş salekî heta niha kanî ew imza got behs dikin ew hurmeta we ji axaftina were li kî derê dema got hemî zanin di va heftiyê dawî de bi çendê zaroka hatine revandin û ji malê wan û malbatê wana dûv wana pir şermezar bûn û pir feqîra li dergeha dixin û hewar dikin ji bo zarokê wan wa vegerin ji ber em hemî dizanin zarok cihê wê giring ê esasî gereka dibistana debe di xwendegeh bin ne di qada şer debe di wextekî de got ew bi xwe qedexe dikin dibêjin gereka keçik zewacê neke dema emrê dibin 18 sala debe lê zarokê 12 13 salî û 14 salî silahê dikine destê wa de û wa dikine qada şer de êdî ev tiştana zelalin diyarin ew nemakarin bi vî şêweyî va tiştana veşêrin. Ev rastiya qedîlê ye.